Li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê semînarek bi navê Standardkirina Zimanê Kurdî hate pêşkêşkirin. Doh êvarê û bi beşdariya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye û Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye û hejmarek nivîskar û zimannas û helbestvan û medyakarên Rojavayê Kurdistanê û hejmarek rewşenbîrên Kurdistanî bi sponseriya Dezgeha Sema ya Çand û Huneran li gel pabendbûna bi rênemayên xweparastinê ji koronayê Xalid Cemîl Mihemed, zimannas û vekolînerê Rojavayê Kurdistanê semînarek bi zimanê kurdî bi navê Standardkirina Zimanê Kurdî pêşkêş kir. Bi hûrgulî behsa çawaniya standardkirina zimên û li gel başdaran ew yek hate gengeşekirin. Muhadere alîkariyê dikin û me ji însana wilo geş dibin, ron dibin, tê digihin û gereke ev rewşa em tê de em xwe biguhêzin, bigihin deverekî, bigihin qonaxekî zanistî. Rewşenbîrî bu'dik xwe netewî bistênê, bu'dik xwe wetenî bistênê û siyaset û siyasetmedar û yê desthilat hemû ji vî rewşenbîriya henê zanabûn û têgihiştina xwe bistînin. Gelek cara ez wilo wek mînak dibêjim rewşenbîrî wek behrê ye. Her kes gor haceta xwe jê dibê. Dê çîrvan meselen diçê masiya digirê feradan yê yê mercanê digerê xwe noq dikê meselen mercanê digirê hevdû xwediyê fele sefînê li ser behrê dimeşê. Rewşenbîrî bi nisbet milete wek behrê ye. Bi rastî ev lêkolîna kek Xalid Cemîl vê derê li Kepîtolayê ye. Bi rastî eva ne bi nerîna min ev li şûnekî akademî bihata xwendin. Bi rastî lêkolînek akademî bû kek Xalid. Ev şûnê akademiya kurdî bû ew gelek li zankoyakê ba li ciyên pispor bihata xwendin. Û em gelekî spasiya Xalid dikin vê erka hildayî ser milên xwe çimkî ev ê Kurdê me yê di ziman de dixebitin pir kêm in mala wan ava û em gelekî spasiya wan bikin û tiştekî girîng e ziman yanî em.